Belê guhdarên me hêja em îro jî bi xelekek nû bi we re ne ji bernameya Nûpel niha jî li kêleka me şervanekî YPJ ye destpêkê em bi xêrhatina wê bikin wê nas bikin. Tu bi xêr hatî? Sağ ol, spas. Navê min Tanya Dersîm e. Sala 2014 tevlî refên YPJ bûm. Belê birêz Tanya em vê pirsê bikin destpêkê tu bi çi bandor bûyî tu tevlî nava refên YPJ bûyî û piştî tevlîbûyîna te guhertinê ku te di xwe de çêkirîn em te guhdar bikin. Bandorbûyîna min ya destpêkê di nava refên YPJ de yanî ez 2008 dema xalê min tevlî dibe jî bandor bûm. Yanî gerçekten bandorbûnekî wisa pir hundirîn de da raberkirin. Vê esnayê de em jî temenekî ciwan de bûn û me bîrebîr rû bi rû hindek nêzikatiyên dewleta Tirk re jî rû bi rû hatibûn û me ser wê esasê biryarekî xwe yê xurt da ku em tevlî nav refê bibin. Wê esasê wisa em tevlî bûn û em hatin, bandorbûyîna min ya yekemîn jî xalê min çêbû. Piştî ku ez tevlî bûm şûndatir hinekî bi jiyana hevala re, jiyana gerîla re û her wiha piştî wêna derbasbûna di nava refên YPJ'ê de ev hîşt ku hîn zêdetir ez bikevim nav vê atmosferê de, nav vê hewayê de. Hevaltiya ku germ dema tê meşandin, Her wiha bi perwerdeyên serok re dema însan rû bi rû dimîne, guhartinên veguhartinê ku însan şexsê xwe de bide avakirin wek kesayet vêna didît, rû bi rû dihat û kêlî bi kêlî her rojê min di nava guhartin û veguhartin re derbas dibû. Ev dihîştin ku bandoriyên pir mezin jî werin raberkirin. Mesela taybetmendiyên di şexsên civakî dema însan de wextê nû tevlî rafê dibe, Gerçekten hakîm in ne ku ne hakîm in ama roj bi roj tu dema kêlî bi kêlî mêze dikî tu perwerde re derbas dibî ev hêdî hêdî bi te re dem re tên guhartin dem re tu hîsiyatên cuda duyguyên cuda jiyan dikî zêdetir bi jiyana gerîla re zêdetir bi jiyana YPJ'ê ve tê girêdan her wiha atmosferê ku di nav hevalê jin de tên raberkirin çi sohbet be moral be kêfxweşiyên ku girêdanbûyîna yan girêdanbûyîna wan ya ku bi jiyanê re însan dema didît. Hîs dikir ku her tim di nava wê atmosferê de be, di nava wê ortamê de be ku ew jî bi wana re bikevinê, minî em hevdu re bibin yek, destê xwe bidin hevdu ku em rast jiyan bikin yanî vê rastî jiyanê re rû bi rû werin, ser wê esasê bandorê çêbûn û ev hîştin ku em bi xwe jî werin guhartin, ev bi xwe re taybetmendî jî dan guhartin. Hîn zêdetir wek jin min nasnama xwe asinde zêdetir nas kir. Kereka wê jî dema ku ez her tim gel hevalê jin bûm zêdetir asina min vîn îrada xwe, hêza xwe, hêza min ji ku derê tê, ez ji ku derê digirim. Ev bi min re qederek guhartin dane avakirin û ez Her ku çû, her roj derbas bûn zêdetir xurtbûn min di şexsê xwe de hîs dikirin yanî. Belê em dixwazin vê pirsê jî bikin, nasnama YPJ'ê ji bo te çi îfade dike? Nasnama YPJ'ê ji bona min beriya her tiştî îrade ye. Îrada jin e, vîn e, tekoşîn e. Mesela berxwedan e, serbilindî ye. Di kêleka vê olguntiya pkk wek jinekê ku tu nîşan bidî derve de ku bandorbûn jî Çêbibe ev e aslında ama berî her tiştî tekoşîn e tabî kî. Ji ber ku ez xwe nas dikim yanî wê demê jin yanî jin jina ku mesela tu bi du rengî mêze dikî civakê çawa ye yan jî di nava refên YPJ'ê de tu mêze dikî çawa ye her wiha her du aliyê de jî tekoşîn tê meşandin ama li keleka vê tekoşîna ku di nava refên YPJ'ê de wextê ku Tên meşandin û tu vêna rû bi rû ji ber bi çav dibînî, aslında dihêle ku ev hîn zêdetir tu wek jinekî xwe nas bikî, hêza te wek bingeh ji ku derê tê, tu ji çi digirî, tu hêzê yan cinsê xwe yê qarşî digirî. Ev her wiha mesela dihêle ku hemû nasname bi min bide naskirin, yanî ev hemû rû bi rû zaten jiyanî ne, jiyana ku Wek bingeh em tê de jiyan dikin, perwerdeyên serok dema wextê ku pênaseyên ser jin dike, ev di însan de bi tundî bi bandoriyek dema dide avakirin, însan wê demê dikeve ferqê de ku ku gerçekten wextê ku jin hêza xwe nas bike aslında nasnamaya ya dîrokî, çandî, ehlaqî ji dema dayiksalarî digire, ev hemû bi tundî dibe yek, wê demê însan de fikirandinên Pir xurt di me jî de tên avakirin ku gerçekten wextê xwe dizivire dizane ku pir tişta aslında jin gerek bike yanî dike jî her wiha. Ev dihêle ku nasname bi min bide naskirin yanî ev tiştên ku jiyanî ber bi çav in dihêle ku nasname bide naskirin. Hejan textê neyara Kurdistan Hejan textê neyara Kurdistan. Belê em wan hestê te yê destpêkê, demê ku te çek û rex da milê xwe û cilê eskerî te li xwe kir, em wan hestê te yê destpêkê guhdar bikin. Hestên min yên vê demê gerçekten cuda bûn. Yanî dema wextê ku ez li nav refên YPJ'ê bûm ev aslında xeyalê min yê destpêkê bû ku ez wek jinekê hem destpêkê xwe nas bikim, nasnama xwe jî nas bikim û ez gerçekten wek eskerekî, wek mîlîtanekê Serok Apo yanî temsîlciyê di nava refên YPJ'ê de min her dixwest ez rextekî xwe bikim, sîleh xwe bigirim destê xwe. Parastina min yê yekemîn jî be ku her çiqasî ziman be li kêleka wê sîleha min e. Yanî wextê ku min xwe kirin wisa duyguyên pir cuda ku însan gerçekten bi zehmet dikare îfade jî bike ama wisa ez pir duygusal bûm destpêkê. Min xwe kirin jî wê demê min hêzekî ku gerçekten ji wan çek û rexta dihate min, min ev hîs dikir. Yanî min digot ev ev jî hêzek e yanî ez xwe dikim ev jî hêzek e. Min taybet ne piştî ku min xwe kirî, piştî ku min xwe kir şûnda tirê mermiya yekemîn wextê ku min bi sîleha aydê xwe teqand, ev hîşt ku ez gerçekten nizanim hîn zêdetir ji YPJ'ê bi warim girêdan, bi hevalê jin re warim girêdan. Min xwest ez hîn zêdetir vê jiyanê bibim yek yanî. Her çiqas ez bi rext û sileyê xwe ve yek im, ez dixwazim zêdetirê bi jiyana xwe ve jî bibim yek, hemû ji bo ku wek qomîna li hevdu tamam bikin. Ev duyguyê min yê destpêkê bûn. Ema xeyalê min yê zaroktiyê bû tawekî. Her çiqas ji duygu zêdetir xeyalê min yên zaroktiyê bûn. Ji ber min her ku min mêze dikir, min jiyanê wan mêze dikir, min ew heybata ku bi sîleh re dikirin, rextê xwe xwe dikirin, min wan mêze dikir. Min digot gerek ez jî nav wan de bim. Yanî min digot gerek ez wir bim ku yanî tiştekî aîdê min jî hebe. Yanî ew sîleh aîdê min be. Ew cebxane aîdê min be, ez xweşik paqij bikim, qîmetê wê bizanibim ku wekî ku heybetekî wê derve, xweşikbûnekî wê derve xuya dike, gerek ser min jî xuya bike. Yanî ev xeyalê min yên destpêkî, hîsiyatê min yên destpêkî bûn. Belê, wekî ku we anî ser ziman, hûn tevlî hemla jî bûne, hûn tevlî pêngava jî bûne. Em wan kêliya, wan kêliyên we pêngava ji we guhdar bikin. Ez tevlî rafên YPJ'ê bûm. Sereke zaten hemû perwerdekirina me ku em welatê xwe rizgar bikin, welatê gelê Kurdistanê rizgar bikin, welatê gelê Kurd rizgar bikin. Ev çi netew dibe, gelê Kurd dibe, gelê Ereb dibe, gelê Suryan dibe, Asûrî dibe yan jî wekî dîtir netewên ku hatine pêkhatî dibe. Min dema di tevlîbûna xwe de didît ku ez gerçekten xwedî Mesela çekim, rextim, sîlehim. Ez gereke tekoşîna xwe bi her awayî bimeşînim yanî. Destpêkê tevlîbûna min ya wek YPJ wextê hemlê yekemîn ez min cî girt aslında hemla Reqayê bû. Gelê hevalên Ereb bû. Gelê Ereb tê de jiyan dikir. Atmosferê ku kêlî bi kêlî em gav bi gav pêş de diçûn, me ew gel ji destê DAIŞ'ê rizgar dikir. Me dema ku zarok destê DAIŞ'ê rizgar dikir, me welat rizgar kir. Yanî ev hemû tabî ki bi berxwedanekî pir mezin hatin kirin yanî. Ama li kêleka vê tekoşîna ku hatiye kirin, berxwedaniya ku hatiye kirin, ewqas hevalên şehîd di van hemle de şehîd ketin. Mesela bi wan hevala re di wan mevziyan de cî girtin. Gerçekten ji bona min ez bêjim yanî hindek kêlî pir bi heyecan bûn. Hindek kêlî jî hebûn pir bi duygusal bûn. Ji ber ku yanî tu welatekî rizgar dikî, tu gelê ereb rizgar dikî, dema tu heyecana wan Çavê di biriqandina çavê wan de dema te didît, ev bi tundî tabî ki bandoriyek ser me jî dide avakirin. Mesela wextê ku me malbatekî ereb rizgar dikir yan jî me mêze dikir ku her çiqasî dayikekî zarokek di hembêza wê de ye ku bazdan bi bazdan ber bi deve tê di biriqandina çav wê de rizgariyekî azadiyekî dibîne, ev di însan de tabî Ew ek dikir yan atmosferekî pir duygusal ava dikir. Tabî tekoşîna me di nava rêxistinê de jî her wiha wek jinekî di nava YPJ'ê de jî hemû ket hewldanê me em gelê Kurd, gelê Ereb hemû netevan ji vê tundiyê rizgar bikin. Ew e yanî vîna me, hemû hêza me, îrada me ji bona vê tekoşînê dişixule. Hemû fikrê me yê azad hemû ji bona vê. dozê dişixule yanî hemû berxwedanê me, hemû çekê me, silehê me, cepxane me hemû ji bona vê yekê dişixule. Lê kêleka vê wextê bajarê Reqayê rizgar bû gerçekten mesela di wê esnayê de ew kombûyîna ku derdorê wê dawarê pêk hatibû însan gerçekten di xwe de wê esnayê hîs dikir ku gerçek karekê ku pêşiya xwe temam kiriye yanî ew ji bo me serkeftinên pir mezin in tebî em vê serkeftinê heta dawiyê mesela diyarê gelê kurd jî dikin li kêleka vê diyarê gelê ereb jî dikin ku xwedî wê welatê ne. Yanî bajarê Reqayê wextê hat rizgarkirin ji bo nan pir cuda bû. Li kêleka vê mesela hemleyê ku dîtir me cih girtî tabî ew ji welatiyekî gelê Kurd bû yê Serê Kanî bû. Serê Kanî gerçekten ji bona me çiqasî her bi êş be jî li kêleka vê ev dagirkeriya Dijmin a faşîst wextê ku ew qasa teknîk û hovane êrîşê xwe dema dimeşand, yanî însan keleka vê hîsiyatê ku tenê jiyan dikir berxwedan bû. Gerek berxwe daba ku me rizgar kiriba. Kêlî bi kêlî her çiqas mesela pêngav me gav avêtin jî Te mêze dikir di cî cî belkî ew nebû. Mesela me li mêze dikir ku her berxwedanê tê kirin ama her gav dema pêş de diçû aslında li wê derê hem destê hevdu girtinek hebû, hevaltiyek hebû. Mesela pişta hev pişta me xurt bû yanî. Me dema di mevziyekê de hevdu mêze dikir me her tim plana me xwe datin yanî me digot gerek em bajar rizgar bikin yanî tu Fikirandinekî me cuda nîne yanî em gerek vî gelê rizgar bikin. Em gereke bajar rizgar bikin ku gelê ku ji serê kanî derketî koçber bûye em dîsa vegerin bajarê wana yanî ser axê wana ya pîroz em gereke vegerin. Hemû fikirandinên me ser vî avayî bûn. Li kêleka vê te mêze dikir ewqas yoxun teknîk dişixulî ama tu fikirandinên me yê ku ser yoxun teknîkê jî nîn bû yanî tabî kêleka vê parastin hebû însan gerek xwe jî parastiba ku bikaribe Yanî wextê ku ev gel derbasî ser vê axa xwe dibe wê xweşikbûyîna ku rûyê wê gelê de dibîn gerek dîtiba yanî gerek me dîtiba. Ev her çiqas bi êş be jî me nekarî em ew bikin ema dîsa jî li wê derê hevaltiya ku di nava şer de dihate meşandin însan divîna didît. Mesela dema kombûyînek bû pir heval mesela tî bûn, birçî bûn ema tu fikirandin di vî alî de nîn bû yanî hemû fikirandinê wan Gerek e em vî cî rizgar bikin. Gerek em serê kanî rizgar bikin. Di vî avayî de bû. Yanî ê bi êş bû. Ez dikarim vê bînim ser ziman ama pir kêliyên ku însan jê kelecan, heyecan, moral, coş jê digirt hebû. Wek şervanekî YPJ'ê wextê ku ez tevlî van hemlan bûm, tabî ji bona min yekemîn serkeftinek bû ku ez van hemlan de cî digirim. Ama her çiqasî jî me tê de ket de be dîsa jî ji bona vî gelî kêm e yanî. Yanî me kêm hewl dan da em vê nada kêmasiyê xwe jî dibînin tabî kî. Em rexnedayîna vê jî dixwazin bi demê pêş hîn zêdetir xurt bidin vî gelê xwe. Ji bo vê em bendî ne ku em tam bi hêzekî xurt amadeyî em derbasî van bajara bibin ku em hîn zêdetir serkeftinê Belê em dixwazin vê pirsê bikin mesela 10 sal e ku ev şoreşa Rojava hatiye avakirin mesela li her bajarekî de beyreqên YPJ û YPG û QSD'ê hatine rakirin, bilindkirin û jin di her awa bi her milî de mesela cihê xwe di nava vê şoreşê de digire. Mesela di qadê civakî de, di qadên di de taybet di qadê eskerî de, di nava refên YPJ'ê de bi her awayî mesela Jin rol û misyona xwe di nava vê şoreşê de digirê. Hestekî çawa ye mesela ji bo we? Em di vî alî de yekemîn mirov dikare bêje ku keda herî mezin ku nîşan dayê serokatî ye ku hiştiye jin her qadê de belav bibe, her netewê de belav bibe û di her netewê de jî rol misyonê xwe bileyze. Çi di aliyê leşkertiyê de be, siyasî de be, dîplomasî de be, tu mêze dikî di her mesela milê aborî de be, çandî de be jî tu mêze dikî Beşdariyê wê yekemîn ku dikin jin e. Tu qadê civakî de wextê li mêze dikî yanî ev hemû tabîkî bi ewqas hesan pêk jî nehatin. Pir ket hewldanên mezin, berxwedaniyên mezin hiştin ku werin bigihîjin van rojan. Ama li kêleka vê jî tu mêze dikî wextê ku mesela li qadê civakî evadê jin kar dikin, mesela di milê aborî de evadê jin kar dikin, di milê çandî de evadê jin kar dikin, her wiha di qadên leşkertiyê de tu mêze dikî. Hevalê jin pir bi cesaret mesela bi rolên pêşengtiyê dileyîzin. Li kêleka ve tu mêze dikî gerçekten di aliyê siyasî de, dîplomasî de, polîtîkayê de gerçekten yanî jin êdî roj bi roj wextê nasname xwe derbas kir derbasî van rojan bûn. Gerçekten ev di min de heyecanekî dide avakirin yanî gerçekten demek me ji serok fehm kiriye yanî projeyê serokatiye ku ya duyemîn xeyalê wê projeyê jin bû ev pêk hat yanî her cî de wextê ku jin rolê xwe mîsyonê xwe van aliyan de dileyîze kêleka vê gerek mesela serok were bibîranîn tabî kî hemû ji ber ku ket hewldanê serok bû hemû perwerdeyên serok bûn hiştin ku jin werin derbasî van qadên civakî bibin. Mesela di nava YPJ de jî aynî şekil de wisa ye. Wextê ku mesela qadên leşkertiyê de tu mêze dikî hevalê jin bi mîsyonekî xurt bi rolekî xurt dema derbasî van ciya dibin bi xwe re wextê hevalê xwe derbasî vê tekoşînê dikin bi hevdu re rêhevalê hevdu ne ku tekoşînê didin meşandin ev însan de tabî ewekî dide avakirin yanî coşekî dide avakirin îradeyekî mezin dide avakirin. Ez ji vêna heyecan digirim hîsiyatê min jî mesela di vî milê de ne ku gerçekten jin hem wextê nasname xwe nas kir bi vê re xwest bi giştî cîhanê bi giştî gerdûnê re bide naskirin yanî bide rûnişkandin. Hemû armanc ev bi aslında. Ê wextê ku ev jî hat rûnişkandin, ev armanc jî hat bidestxistin, ev kedê ku ewqas bi salanan hate meşandin beramberê wê keda ku gerçekten hatî dayîn hat rûnişkandin, ev 10 sal di şoreşa Rojava de însan dibîne ku pêngavên pir mezin, pir xurt jî hatine bidestxistin. Yanî di vêna de însan dikare bîne ser ziman ku demê pêş ji vê zêdetir kar xebatî werin meşandin. Yanî ji vê zêdetir hîn zêdetirê îradeyekî xurtî were danîn, vînekî pir xurtî were dayîn. Tabii di kêleka pir êş jî hatin kişandin hetanî ku bigihîjin van rojan ama tu cara pesbûyîn kêleka wê çênebû ji ber ku yekemîn însan gereke vî tiştî û vîjdanî jî ji xwe re qebûl neke yanî jin çawa nikaribe cihekê de mesela rolê xwe bilêze ev tu car nayê qebûlkirin yanî gereke kêleka vê pesbûyîn çênebe kêleka vê gereke em hîn zêdetir fikirandinê me ji bo demê pêş em hîn zêde kar xebatên ji vê mastir jî em bikin em gerek bifikirin kî ev tên fikirandin jî yanî serkeftinê wê ne jî tên bidestxistin ji bo navê mesela hestê min ji bo bi vî avayî ne yanî gerek însan dema vê rolê dileyîze dixwaze hîn zêdetir derbasî cihên dîtir jî bike yanî derbasî damarên dîtir jî bike derbasî kokên dîtir bike ku ew kok di nû de şîn bibin ji bona berhemê xwe belavê her cihê bike yanî ku jin mesela her cihê were naskirin yanî niha tu mêze bikî di netewê de mesela milê Ewropa gerçekten jin wextê ku niha di asta herî pêş de bi pêşengtiyê rolê xwe dileyîze gerçekten însan vêna de ewekî hîs dike yanî çawa cesaretekî hîs dike yanî roja îro jin pêşengî her tiştî ye yanî her tiştî dike. Di mêze dikî meşek çêdibe jin pêşeng e yanî li polîtîkayek cihekê tê meşandin tu mêze dikî jin ji ber ku baweriya wê heye yanî ji xwe êdî bawer e dikare her kar xebatê de bi rol bileyîze di pêşengtiya vêna jî dike. Di karê dîplomasî de tu mêze dikî jin her wiha pêşeng e. Karê siyasî de tu mêze dikî jin her wiha pêşeng e. Daxuyanî tên dayîn tu mêze dikî jin bi her awayî pêşeng e. Tabî kî em bi tundî cinsê qarşî ew nakin yanî înkar nakin. Tamam rast e em di nava tekoşînekê de ev 10 sal ji şoreşa Rojava de hevdu re rêheval rêhevaltiyê dimeşînin. Hema li kêleka vê mêze dikî her çiqasî beşê yekemîn rolê ku yekemîn bilêze dikeve ser milê hevalê jin yanî. Gerek her tim li xwedî vê bawerî însan pê bawer be yanî îqna be îqnabûna xwe ya ku di nava şoreşê de pêk aniye berhemê xwe belavê civakê kiriye ew îqnabûn gerek bi avayekî atmosferê sabît bisekine ku wek ku tu cara mesela amûdeke em bifikirin ew amûd nekeve yanî her tim kokê xwe saxlem bigire. Ji bo navê ez dikarim bi vî avayî bersiv bidim. Şoreşê geş bû Kurdistan bi destê keç û xortan Kurdistan Agirê şoreşê geş bû Kurdistan bi destê keç û xortan Kurdistan Gav bi gav ava dibe Kurdistan Xweserî û niştiman Kurdistan Gav bi gav ava dibe Kurdistan Xweserî û. Belê birêz Tanya berî ku em bernama xwe xilas bikin em dixwazin vê pirsê bikin, mesaja we ji bo hemû jinên cîhanê çi ye? Bangawaziya min ew e ku ji bona jinên cîhanê giştî her wiha yê ku nû nû dixwazin beşdarî vê pêvajoyê jî bibin ew e ku însan gerek her tim bi bawer be.